Mihemed Semîr karmendê saziyên rejîma Sûrî ye. Mûçeyê wî yê mehane 140 hezar leyreyên Sûrî ye ku niha 12 dolar dike. Rewşa me ya aborî gelekî xerab bû. Yanî her kesek ji me divê du kara û sê kara û çar kara bike heta karibê bêtivê xwe yê jiyanê roj bi roj û naênê jî serî. Li gorî daneyên nefermî 1,800,000 karmend di saziyên rejîmê de kar dikin. Ku mûçeyên wan ne zêdeyî 200 hezar leyreyên Sûrî ye ku 16 dolarên Amerîkî dike. Zêdetirî 90 ji sedî ji hemwelatiyên Sûrî piştî bilindbûna buhayan û daketina nirxê leyreya Sûrî jêr sînora hejartiyê de dijîn. Gelek malbat ji Şamê ev zêdeyî 10-15 mal hene ez wan nas dikim xwe hatine rexê rexê em dikarin bêjin Qamişlo nema dikarin li wê dê wed'ê xwe aborî çareser bikin li wê dê fîkî tenê erzan e wekî dî tiştê dî hemû biha ne bi îtîbar ew jî îstîrad tesdîr nema li wê dê fa wed'a aborî îhtîmal sewrek çê bê navê bê sewrete ciya. Bi ketina nirxê leyreya Sûrî beramberî dolarê Amerîkî ku her dolarek sînorê 12,000 leyreyên Sûrî derbas kir. Di encam de buhabûneke nenormal di bazarê de derket holê û karîna kirînê di asteke herî nizm de ye. Şopîner bawer dikin ku heger ev rewş li Sûriyê berdewam bike dê şoreşa birçiyan li deverên rejîmê pêkeve û ne dûr e ku pêlên derbideriyê yên mezin ji deverên rejîmê ber bi deverên Kurdên Sûriyê dest pê bike. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.